Hevalên hêja hûn bi xêr hatin semînera îro jî ya mamosta Michael Çayt. Hûn zanin mamoste zimannas e, fîlolog e li ser etîmolojiyê û ferengnasiya kurdî em ji zanîna wî îstîfade dikin. Hîn em ê em ê wa zû bi zû destê xwe jê neşûn, em ê di gelek dersan de ji wî îstîfade bikin. Ji xwe vayê li cem me qeyd dibe, di arşîvan de jî qeyd dibe ji bo zanîngehan em ê bişînin piştî ku hemû xelas bûn. Niha li cem me vayê zêdetirî ji 150 semînerên Zanîngeha Kurdî ya online çêbû teva yên par û yên îsal. Em hemûyan hem bi alîkariya Kek Mehran Îbrahîmî û Evîn Îbrahîmî em ser YouTubeê jî di kanala wî ya taybet de parve dikin û lînka wê dişînin ser komê ji bo kesê ku dersa de ne amade ne bikarin paşê temaşe bikin û her wiha ji bo arşîva jî ez ji cem xwe bi kalîteyeke baştir jî li cem xwe qeyd dikim da ku em bikarin paşê ji bo arşîvên zanîngehan bi kar bînin ji ber ku her tişta ku tê kirin hûn dizanin ji bo siberojê ye. Îroj tesîra van bûyerên bi vî rengî cî de xuya nabe. Yanî di derdoreke teng de cî bi cî tesîr dike lê paşê bi ji bo demên dirêj berdewamiyeke xurtir dikare pêk bîne û dizanin xebatên lêkolînî û zanistî wiha ne. Ne ku yekî tiştek got û sibê derhal dê tesîrê bike lê gava ku dûra lêkolînê din çêdibin mecbûr dibin ew jî li van lêkolînên pê dewra me binavin. Ji em xwest ji ber ku îşê hinek karê min heye min destûr ji mamoste Michael xwest û min alîkarî ji mamoste Xecê û Viyan û wayî Xecê jî bi kompîtûra pirişiyan eger vegere Viyan dizane ji xwe ew ê Xecê jî bike hev rêvebir ji bo ku bi hev re vê semînerê bi rêve bin û alî mamoste Michael bikin. Mamoste Michael tu bi xêr hatî kerem ke dersiya te ye fermo. Roj baş, êvar baş. Hûn gelek bi xêr hatin. Ez gelek kêfxweş im ku ez tev li we bûme îro. Ez ê bi daxuyaniya xwe re dest pê bikim. Hemî gotinên min, dîtinên min yên şexsî ne û yên kitêbxaneya kongresê nînin. Qediya û çû. Niha ez ê share screen nî bikim. Yek, sê, çar. Baş. Hûn van tiştan dibînin? Belê. Baş e. Okey. Um, vêca îro ez ê axaftina xwe li ser etîmolojiyê bidomînim. Îro ez dixwazim zimanên cînarên Kurdan bikim. Ez dixwazim behsa zimanên cînarên Kurdan bikim. Suryanî yan Aramî û Ermenkî ku bi Ermenkî dibêjinê Hayeren. Vêca bila em bi Suryanî dest pê bikin. Aramî ji xwe zimanekî Samî ye di navbera Erebî û Îbranî ye. Wek mînak bo peyva aştî bi Erebî dibêjin selam, bi Îbrî dibêjin şalom û bi Aramî dibêjin şlama. Yani şe ya Îbrî û a ya Erebî şlama ew di navbera wan de ye. Mirov dikare bêje. Niha Aramî navekî Sîwan e û Suryanî cureyeke zimanê Aramî ye. Bi giştî Aram û Sûriya du du navên kêm zêde hevwate ne bo herêma Şam, Sûriya. Di Tewratê de peyva Aramî bi kar têt. Suryanî kevintir e ez texmîn dikim. Niha îro çar zimanên eger em kar bêjin zimanên aramî mane û di du ji wan li Kurdistanê ne. Nena, North Eastern Neo-Aramaic, Aramiya Rojhilatî û Turoyo, Aramiya Rojavayî, li Turabdînê û her wisa li Binxetê jî li. Qamişlokê heta Heseke Tirbaspî li wan deveran ku li wir li wê derê dibêjne Sûroyo ne Tûroyo. Tûro bi xwe yanî çiya Tûr Abdîn çiyayê Abdîn. Niha ferqa herî berçav di navbera zaravayên rojhilatî û yên rojavayî di dengderan daye. Wek mînak bi aramiya rojhilatî dibêjin şlama lê bi aramiya rojavayî dibêjin şlomo. A ya rojhilatî dibe o li rojavayê. Li zaravayên rojavayê. Niha ji ber ku li Behdînan û li Şirnexê heta Hekariyan wextê xwe aramî axêvan zimanê nûjen dibêjin xwenda dibêjinê aramiya nûjen Neo Aramaic ji ber ku wextê xwe li li wan deveran li Behdînan û li Şirnexê Sêrtê heta Hekariyan gelek axêverên aramiya nûjen yanî zaravayên nêna yên aramiya nûjen heta Urmiyê hebûn hem cihû hem mesîhî tesîra wê li ser Kurdî berçav e. Her wisa li Turoyê li Tur Abdîn bi tenê mesîhî ne, Yaqûbî ne. Cihû li wir qasî ez zanim tunebûn ku bi wî zimanî bipeyivin. Eger li Mêrdînê cihû hebûbin, zimanê wan Erebiya cihûyan bû, Judeo Arabic, ez ne şaş bim. Vêca niha ez dixwazim na mînakên çend peyivên Aramî yan Suryanî ku ketine nava Kurdî bi we re parve bikim. Besîre herwiha cûr, harsim, şilûr tê gotin bo tiriyên negihiştî û herwisa ava wan. Li bi soranî bersîle ye. Lê bi ev hem bi aramî bi sar heye û hem jî bi ibrî boser îro bi ibrî boser yanî her feqiyeke negihiştî. Ew besîre ye. Bênder coxîn bi erebî baydar lê wisa diyar e ku ji du peyivên eremî bêt bêt û edra yan idra tê û ew peyiv idra di akadî de jî hebû yanî zimanekî samî ji serdema herî kevin. Yanî digel farsiya kevin da hevçerx la bêjin. Niha navê mehên çirî, çiriya yekem, çiriya duwem yan çiriya pêşîn, çiriya paşîn bi erebî teşrîn bi suryanî teşrîn, teşrî yan teşrîn her wisa navên du mehan teşrî qedîm yanî. Meha 10 û Teşrî meha 11 û bi aramiya nûjen bûye teşrî bûye çirî ev tişirî bûye çirî ev jî çîriya me ya kurmancî. Herwiha bi ibrî navê mehekê heye meheke payîzî heye tîşrê tîşrê teşrî hemî yani esla wan yek e. Niha bi soranî peyvek heye bo batirsok yan reşe ya bo tirsandina qijiqan ku genim û gilgil û tiştên wisa nexwin dahola dahol yan dawal bi aramî dahlûla bi ibriya nûjen dahlîl ji esla dehala yanî tirsîn. Îro bi aramiya nûjen dibêjin dahlûla. Û her wisa diyar e ku bi farsiya nûjen ya destpêka serdema nûjen bi farsî dahol yan daxol jî dihat gotin. Dêr bêguman kinîşt ya cihûyan e lê dêr ya mesihiyan e ya filehan e. Bi Suryanî dêra dilop yanî niqitk bi aramî dilaf yanî niqitîn bi aramiya nûjen dilpa heye û her wisa dalip yanî ew lêker dalip gidalip yanî diniqite û bi soranî jî dilopa. Doşav doşav yanî dimps yan aqit yan mot lê doş doşav û dims ku bi erebî dibêjinê dibs bi be û hevrehin bi ibrî divaş her ji eynî wê rehê tê maneya hingiv hingivî. Lê wisa xuya ye ku ji ber ku doşav bi av diqede hat guhê Kurdan wek filan tişt û av. Vêca dovşa ya aramî bûye doşav bi Kurdî. Kurdan dûvşa bihîst û wisa û dît ku wek av e û yani te ev texmîna min e ku dûvşa bûye doşav. Bi soranî jî doşawa û wisa diyar e ku bi farsî jî dûşab e. Yani hate guhê Îraniyan bi giştî hem Farsan hem Kurdan wisa xuya ye. Fehêt yanî şerm bi Suryanî pahaya pahaya yanî winda bûn yanî di nav çolistanê de winda bûn wisa û pahyûta pahyûta yanî xelet yan şaşî. Fehêt bi feye ew jî ferqeke din e di navbera Turoyo û Nena. Di Nena de f qet tune. Hemî f û p bûne p. Lê berevajî bi Turoyo f maye. Vêca ev fehêt em dikarin texmîn bikin ku ji Turoyo hat û ne ji Nena. Yanî ji zaravayên. Rojavayî hat ne ji yên rojhilatî. Gidîş li hin deveran jî dibêjin gîşe. Di nav zeviyê de piştî dirûnê ew zadê ku didin hev di dirûn dikine gidîş. Bi erebî Kuds e. Lê bi aramî bi xwe peyv gadîş e yan gidîşa û bi aramiya nûjen jî gadîşa ye. Bi tor bi nena gadîşa ye bi tor toroyo jî gidîşo ye. Ev jî nimûneyeke din ya A ya Nenayê û O ya Turoyo ye. Kezeb yanî ceger, cegera spî, pişa spî kezeb li vir metatez hebû. Meta yanî du deng, du pît cihê xwe guhartiye. Bi aramî kav da û bi Suryanî jî kav dabû. Bi erebî dibêjin kibde, bi ibrî jî dibêjin kaved îro. Bi nena dibêjin koda. Lê kezeb wisa diyar e ku ji kebez bûye kezeb bi metatez re. Kinîşt me behsa dêr kiribû. Kinîşt jî hem dêr hem kinîşt ji aramî tên. Zimanê hem cihû cihûyên Kurdistanî û hem Mesîhiyên Kurdistanê aramî bû, Suryanî bû. Lê bêguman gava ku em dibêjin fileh di hin deveran de wek li ser hedan fileh li wir tê manaya Ermeniyan. Di deverên wek Behdînan û Botan û Tor Ebdîn li wan deveran fileh behra bêtir Suryanî axêv bûn. Bêguman çend Ermenî jî hebûn. Niha berê min behsa peyva gêzî kiribû û peyvên hevwate bo wê. Kinoşe yek ji wan e. Ew ji bi nêna kenûş kenûşte kenûşte tê gotin. Û ew reh keneşe tê manaya maliştin yan rêjkirin, rêjkirin û bi erebî jî kennesa heye û miknesa yan melkes û kinoşe hevreh in bi rastî. Her yek ji erebî ya din ji aramî yan suryanî. Kirîv ku bi tirkî dibêjin kirve ew ji peyva qarêv ya aramî tê. Bi nena qurî waye. Bi erebî dibêjinê erab. Qarîb bi erebî û qerov bi îbrî yanî nêzîk. Nêzîk yanî mirovên malbata xwe jî ew jî mirovên nêzîk in. Mezaxtin dimezêxim yanî pereyan xerc kirin yan serf kirin. Ez texmîn dikim ku li vir jî metatez heye. Mexesa yan mixsa aramî bûye mezax. Mezaxtina Kurdî. Miştax cihê ku tiriyan radixin da ku ew dibin tava rojê hişk bin, miştax ew bi aramî meştaha. Û bi erebî mistah heye her bi wê manayê. Bi soranî jî miştax heye. Nepixîn û nepixandin bi erebî nefexe ye lê bi aramî bi aramî nipeha ye. Bi ibrî jî îro nefax jî heye bi manaya nepixandin. Niha perixandin û firikandin mis dan wek mînak. Perixandin ji aramî tê, firikandin ji erebî tê. Lê piraxa aramî û fereka ya erebî hevreh in. Peraxa bi aramî û fereka bi erebî hevreh in. Qeşe, qeşîş, reben jî. Reben rahib bi erebî, bi suryanî raban yanî mezinê me yan mamostayê me. Rebisandin yanî avdana zeviyan bi aramî rabes. Şoşman û her wisa şoşban jî heye, şoşbîn, şoşmîn, şoşpan. Bi ibrîya îro dibêjin şoşvîn. Wisa bi kar tê. Niha jî ji min xwest ku ez li mehra wî ya li Londonê de bibim şoşbanê wî. Bi îngilîzî dibêjin best man yanî di di dewatan de gava ku bûk û zava tên ber qeşe yan hexam hevalê çi dibêjin bra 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 deste brayê zavê gustîlk dide zavê ku ew bide destê bûkê. Ew deste bira şoşman e yan şoşban e yan şoşbîn e. Ew peyiveke kurdî ye nizanim li cem we hê bi kar tê yan na. Tixûb, sînor, sînor bi xwe ji ji yewnanî tê lê tixûb ji peyiva aramî tehûm tê bi manaya hudûd, serhed. Xepar demê xepara bîstanî ye. Behrem çû xepara xiyara. Gava ku mirov erdê dikole di dorme dora giyayan da da ku çêtir şîn bin. Ew ji peyva bi erebî dibêjin hefera lê bi aramî dibêjin xbara, kolan. Xuya û xuyan bi xwe jî ji aramî tên. Hawê bi aramî yanî nîşan dan. Maxwoyê. Maxwoyê bi nêna û mahwê bi turoyê. Dan xuya kirin. Göstermek Althara. Vêca ew ne hemî lê çend nimûneyên peyivên Aramî yan Suryanî ne ku ketine nav Kurdî. Bêguman gelek peyvên Kurdî jî hene ku ketine nav zimanê wan. Lê ji bilî ferhengok çend diyardeyên girîng girîng jî lê çend diyardeyên balkêş hene bi kurmancî ku bi tenê di du deveran de xuyan e. Ew du dever jî Behdînan heta Hekarî bila bêjin û Tor Abdîn. Û bi texmîna min ev ji ber bandora zimanê Aramî yan Suryanî li ser Kurdî ye. Ew du diyarde çi ne? Yek ji wan di dema paşeroj, siberojê, mustaqbal, gelecek, ez pêşeroj nabêjim, ez paşeroj dibêjim bo vê, wê bê, bi giştî bi kurmancî dibêjin ez ê bidim, ez ê bixwim, ez ê biçim. Yanî mirov ê yan dê plus raweya geranî yan bilanî ya lêkerê bikar tîne. Lê nemaze li Behdînan lê li wan deverên din jî mirov dê wisa bibihîze. Ez dê înim. Ne ez ê ez ê bînim, ez dê înim. Ez dê xom, ez dê çim û ji ber ku bi aramiya nûjen tiştekî nêzîkî wê heye yanî subjonktîf raweya bilaniya wan bê pêşpirtik e ez texmîn dikim ku berî nizanim çend sed salan gelek Suryanî axêv hînî kurmancî bûn û wan ev tişt digel xwe ji zimanê xwe yê zikmakî aniye û êdî bûye norma wê herêmê. Ev texmîna min e. Ew yek. Ya duyem jî nemaze li Behdînan lê dîsan mirov dikare li Şemdînanî jî bibihîze û li Tur Abdînê jî heta heta dereceyekê ku mirovê bêje tu tu çawa tu yê başî eger mirov bi mêrekî dipeyeve yan tu ya başî eger mirov bi jinekê re bipeyeve. Ev yê baş û ya baş yan ku mirov rengdêran wisa bi zayend bizeliqîne ev jî bi tenê di wan deveran de heye û texmîna min wisa ye ku ew jî ji aramiya nûjen kete nav Kurdî, Kurmancî. Niha ez ê vê çîrokê bo we bixwînim ku tê de gelek nimûneyên wê diyardeyê hene hem bo rengdêran û hem jî bo partîsîpan. Çi dibêjin pareng ew peyveke nû ye bo min pareng e çawa dibêjin bi Kurdî? Partîsîp. Tiştekî wek pareng. Herhal ez ez ê vê çîrokê bo we bixwînim. Mê ya nêye. Ev bi devoka Behdînan e. Carekê hekimekî mirovek dît hinde masî yên vê îna gotê te ew masî ji kî rê hînayne? Got min yêt girtîn. Gotê bo ma tu çi şol dikey? Got ez masîgir im. Hekimî gotê baş e eger wesa ye ji niho paş ve her roj bo min masiyeka mezin bîne ez dê zêrekê zer deme te. Ez dê deme te ne bidime te. Gotê baş e. Masîgir jî her roj diçû ser rûbarî masî digirtin û her roj masiyek bo hakimî dibir û li cihê wê her roj zêrek werdigirt. Rojekê dua jina hakimî bi wan masiya ve hilî bû, îna gote hakimî, Hakim, ez hin dişêm van masiya paqij kem û bêjem masîgirî bila bes bînît. Hakimî gotê, Min axaftina xwe ya digel gotî, ez neşêm axaftina xwe bişkênim. Jina wî hizrêt xwe kirin, paş gotê, Ez dê rêkekê nîşa te dem, ez dê nîşa te dem, ne bidim, ha? Dê serê me jê rehet bî. Hakimî gotê, Bêje çi rêk e? Jinikê got, Tu ji masîgirî pirsyar ke, bêje ev e mê ye yan nêr e. Eger got ya nêr e, tu bêje min ya mê divêt. Eger got ya mê ye, tu bêje min ya nêr divêt. Ew neşêt her car berê xwe bidetê û dê betal ket û nahînît. Hekimî jî gotê baş e. Roja paştir masîgirî masiya xwe Masiyê go hîna hekimî gotê, Erê ew masiyê tu dihînî dinêrin ya ya dimêne yanî yêt nêrin yan yêt mêne. Masîgirî zanî tiştekê di vê axaftinê da hey û êkî ya pê daye kirin. Da êdî masiya nehînî. Îna gotê, Hekimê xoş bî, ma te yêt çawa divên? Hakimî got, Te negot ka ev e ya nêr e yan ya mê ye? Masîgirî got, Hakimê xoş bî, ev e nêra mê ye, tu hez kê ya nêr e û tu hez kê ya mê ye. Vêca hûn dibînin ya nêr û ya mê ev bi kurmanciya Deverên din ew yê yan ya yan yêt tune. Niha çend nimûneyên kurmanciya Tur Abdînê jî hene li vir. Lê ev ne yê û ya, yê bo nêr, ya bo mê û yên bo yan yêt bo pirejmar e li cem wan ew bo pirejmar A heye li li Turabdînê hûn ê bibînin. Payîza tirh û şebeş û petîx jî a zehf in. Li Behdînan dê bêjin yêt zehf in. Wextê ku dêo halo mêzand ku î sax go hek li vê ecebê ma hê ti sax î Heke heyateke wa hebe her sê hêvê payîzê ne. Ji ber ku her sê hêva a di nav rez û werza de ne. Cêrî derket go xatûnam, xatûnam, siwarek wê li nav bexçê me ye. Go siwarek wê di nav bexçê me de razayî. Sibehekî dimêzênin ku dora bajêr hemû çadirê sohr û zer û mohr wê vedayîne. Ew heywanat hemû çî a sêhr kirîne. Û çû hin di rû mêzan ku Benefşa Narîn wa razayî ye û kevokê zer jî. Wê li ser mersefa zerîn û wê ser sere wê de daliqandîne. Ez çûme şerê şerê yan serê ez çûme ser serê lata mendiq min mezand ku wê di qehvê latê de dixwênin. Av wa li qeşlê şebeşa bi derqûna wî de dipalihe dipalihê. Carekî qazî di sûkê ve çû mezand ku keçelonek wê ji wê ve tê. Hestîkek wê di destê wî de ye û heme hestiyê xwe dikojê. Vêca dîsan texmîna min ev e ku ji ber ku ev diyardeha hanê bi tenê di wan du deveran da xuya ye ku Soranî Suryanî axêv bibûre Suryanî axêv tê de zaf in ku ev nimûneyên tesîra zimanê wan li ser kurmancî. Yanî ez wisa texmîn dikim ku berî çend sed salan Suryanî axêv hînî kurmancî bûn û her gava ku mirov hînî zimanekî nû dibe ew gelek tiştan ji zimanê xwe yê zikmakî bi xwe re tîne nav zimanê nû û hinek caran ew cihê xwe digirin di wê deverê eger ew mirov zah bin wek mîna. Vêca ev texmîna min e. Bi her hal niha bila em bên ser zimanê Ermenkî. Ermenî, Ermen, ez ê bêjim Ermenkî bo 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 zimên. Niha Ermenkî yan Hayeren du zaravayên sereke yên wî hene, Rojhilatî Aravelyan ku zimanê fermî yê Komara Ermenistanê ye û Rojavayî ku bi rastî wek kurmancî bêxwedî ye, zimanê fermî yê tu cihî nîne lê piraniya Ermen ez ez bêjim Ermen yan Ermenî gava ku ez behsa mirovan dikim. Hûn dikarin di chatê de bersiv bidin eger hûn dixwazin. Her, her du rast spas baş e. Piraniya Ermeniyên Anadoluyê bi zaravayê Rojavayî dipeyivîn. Tixûb yan sînora kevneşopî di navbera wan du zaravayan li Eleşkirtê ye, li Agiriya îro. Lê wek mînak li devera Wanê, Vaspurakan bi Ermenkî, devokên wê deverê wisa diyar e ku têkel in di navbera her dukan de. Niha ferqên di navbera wan de çi ne? Niha ez ê ev rojhilatî ye, Eastern Armenian û ev jî we Western Armenian ye, rojavayî ji Îstanbulê heta Eleşkirtê. Çend ferqên sereke di navbera her du zaravayan de. Bêdeng. Ci ya rojhilatî dibe bila bêjin B, D û G ya rojhilatî dibine P, T û K ya rojavayî bi giştî. Û her wisa çi dibe ci? Vêca ci ci ya rojhilatî dibe çi? Ci ya rojhilatî dibe çi? Çi ya rojhilatî dibe ci? B. B ya rojhilatî dibe P, P ya rojhilatî dibe B, di rojavayê de bêguman. D ya rojhilatî dibe T û T ya rojhilatî dibe D. G ya rojhilatî dibe K û K ya rojhilatî dibe G. Lê her ev bo yên bê hilm, bo yên bi hilm wek xwe dimînin. Ç wek xwe dimîne, P wek xwe dimîne, T wek xwe dimîne û K wek xwe dimîne. Vêca mînak bo baklawa du peyv hene. Yek ji wan paxlava ku li her du zaravayên de heye û yek jî baklava li rojhilatê ku paglava ye li rojavayê. Vêca gava ku mirov hînî ermenkî dibe divê ku mirov xwe sînordar bike û bi tenê bi yek ji wan re dest pê bike. Eger ne mirovê dîn be. Mirov nikare her dukan di ez bi xwe di mêjiyê xwe yê rebenda nikarim hemî wan tiştan bîr bikim. Divê ku ez li ser yek ji wan konsantre bikim û piştîngê ez dikarim ya din lê zêde bikim. Niha dîsan ferqên herê herê berçav di navbera her du zaravayên ev e, dema niho ya lêkeran. Înfînîtîf wek bi kurmancî bi in diqedin li rojhilatê bi al yan el diqedin wek tesnel yanî dîtin û li rojavayê al, el û îl sê cure hene. Vêca tesnela rojhilatê dibe desnela rojavayê. Dema niho niha ji hev gelek cuda ne. Dema niho mirov wek mîna tesnel mirov reha tesn bikartîne û piştî hingî ûm heye. Tesnûmem, tesnûmes, tesnûme. Ez dibînim, tu dibînî, ew dibîne. Lê berevajî bi ermenkiya rojavayî pêşpirtika g heye. G desnem, g desnes, g desne. Ev pêşpirtika g bi texmîna min wek d ya kurmancî, d ya soranî, mî ya farsî û her wisa bi aramiya nûjen k û ko heye. Yanî mirov ji aliyê strukturî ve hemî yek in. Yanî mirov dikare bêje ku di wê herêmê de di hemî van zimanan de lêk zimana dema niho ya lêkeran bi eynî awayî tê ava kirin, tê saz kirin. Wek gidesnem. Yanî ev bi xwe diyardeyeke herêmî ye. Aerial feature dibêjin bi îngilîzî. Niha. Em bên ser peyvên hevbeş. Bi kurmancî ya bakurî bila bêjin ji bilî Behdînan Karîn heye. Bi Ermenkî Garenal heye li Roj Ava û Karox Karox jî heye bi Rojhilatê. Karîn û Karenal ez texmîn dikim ku esla wan yek e. Ji ber ku hem me'naya wan yek e hem jî çend tiştên çend di her dukan de îstîsnayên gelek balkêş hene ku ez ê li meha Îlonê li Kongreya Zimannasiya Kurdî li Graz behsa wê bikim. Xapîn û xapandin bi Ermenî xapel heye. Avlêk yan havlik ew jî peyvek wek kinoşe, melkes, gêzî. Nemaze li devera Dersimê, Xarpûtê wisa avlêk heye û peyva siqavêl ku gêziyeke mezin e bo rêjkirina tewlexaneyan ew avel ji ermenkî ye. Avel. Her wisa hêlî yan hîlî dîsan li devera Dêrsimê Xarpûtê bi manaya nênik yan qodîk ji peyva ermenî hayelî tê. Çaxevêl bo siqevêl spas Musa. Vêca çend peyvên din xîçik, xîç yan xîçik, govend wisa diyar e ku bi ermenî gund yan gund tê manaya daîreyek, tiştekî girover. Axpîn bi ermenkî axp heye bi manaya xelax bi îstîlah gû sergo gilêş belê. Zirîç û çert bi ermenkî dzird e, tsirt yan dzird, zûrî û tizûrîk ew wek kirm in lê xwîna mirovî dimijin an têx Sergoyê kevin yê ku davêjne ser bizot yan helemoran di kûçikê de ji bona ku agir heta dotira rojê bimîne û ne temire an têx, ew peyveke ermenkî ye. Nizanim heta di kîjan deveran de an têx bi kar têt bi kurmancî ez texmîn dikim ku li Serhedan e. Aznîf ev navê lîstikeke lîstekeke lîstikeke domîno ye nemaze li Behdînan pê dileyzin lê bi ermenkî aznîv yanî kesekî ku dilê wî pak e. Bars yan şilxe, şilxeya mêşên hingiv bi tirkî dibêjin bal arısı oğlu. Wisa diyar e ku bars yan pars bi ermenkî ye. Bastîq, pestîl bi ermenkî bas basdeğ e. Çîr, Qemereddîn, çortan, çor yanî hişk û tan yanî dew, yanî dewê dewê hişk. Çortan keşk e. Êris ew yanî reben e yan qeşe ye bi ermenkî erêts mumkin e ku ji peyva yewnanî Iereus bêt. Hodax, bi ermenkî hodax, pale, karker yan gavan. Hox bi ermenkî hox zeviyeke ajotî, kewşan. Hîm yan xîm yanî binetar, esas, bingeh bi ermenkî hîmn. Koşkar, solbend, soldirû bi ermenkî goşîk yanî sol yan pêlav û koşkakar yê ku wan çêdike. Kotan, ew peyv bi manaya halet yan cot gelek belav e di hemî devera Qafqasê de. Bi Azerî dibêjin kotan, bi Gurcî dibêjin kutanî, bi Osetî guton, Avare kutan, Udiyan kotan, Tuş gutan, Abxaz kotan, Çeçen gotan, Inguş kotanger û her wekî din. Kuze yan kuşk ew heywaneke biçûk e, bi zazakî jî kuza ye, bi ermenkî gûz yan giznakîs e. Kade pastayeke wek wek me'mûl bi ermenkî kata yan gata ye. Kelem bi soranî kelerm bi erebiya misrî kurumb bi armenî gaxamp. Kereng û kenger ku gelek belav e jî bi ermenkî gangar yan gankar e. Bi farsî jî kenger, bi tirkî engînar, bi yewnanî kînara. Yanî ew jî peyveke herêmî ye. Keşkûr, tepik qelax, bi ermenkî kişgûr, kevezan, bi ermenkî kavazan, cineh, çomax, gopal, metreq, şiv, kêlendî, bi ermenkî kerantî, diryas, şelok, melexan, law nemaze bi manaya xweş, bi arman li Behdînan wek mînak wê bêjin vê odê law paqij bikin yanî baş xweş paqij bikin. Bi ermenkî lav tê manaya baş yan xweş. Û her wisa lîç bi ermenkî lîç, birk, golik. Niha bi zazakî yan kirmanckî ber zêdebarî wan peyvan çend diyardeyên din hêjayê gotinê hene, wek mînak peyva zazakî bo beraz xoz e. Xoz, bi ermenkî xoz e. Yanî ji ber ku ermenî yanî mesîhî goştê berêz dixwin û bisilman naxwin, yanî bedîhî ye, xwezayî ye ku mirovê navê wî heywanî ji mesîhîyan werbigire. Û her wisa xoz eger ez neşaş bim bi peyva xûk ya farsî û mahû ya kurdî girêdayî ye. Bi zazakî het heye bi manaya cem, me het yanî cem min. Bi ermenkî hed yan het yanî digel, pêra. Wek mînak înzî het bi min ra. Û hejayê gotinê ye jî ku ev het hem bi zazakî û hem bi ermenî piştî navdêrî tê. Înzî het, ne het înzî. Yan bi zazakî me het, ne het min. Navên darên feqîyan ku bi êrî diqedin bi zazakî wek mînak sa, say, sêve. Sayêrî dara sêvan. Miroy qarçîn hermê miroyêrî dara hermêyan. Gilyazê gêlas gilyazêrî dara gêlasan. Bi ermenkî bi enî diqede. Wek mînak xindzor sêv e, xindzorenî dara sêvan e. Her wisa ox yan ox dîsan ev partîsîp e. Wek bi tirkî en yan an, giden, yapan, gören, içen, bi îngilîzî ing, seeing, en bi fransî wek voyant û bi erebî fa'il wek fatih, daxil, xaric û ande bi farsî wek xanende, gûyende, bînende. Bi ermenkî ox e wek mînak desnel, dîtin, desnox, gören, bînende, şayif, raî, seeing, voyant. Yê ku dibîne bi kurmancî tune lê bi zazakî heye. Desnox, ox wek mînak bi zazakî ameyene, hatin, ameyox. Gelen, atî, yê ku tê. Wardene, xwarin, wardox, yê ku dixwe, yiyen, akil yan mêkil. Kerdene, kerdox, yê ku dike, yapan yan eden, amil, fail. Vêca û ew saetek bû û min hemî ew tişt gotin di nav saetekê de. Helal be ji we re. Vêca ez ê stop share bikim. Eger pirsyarên we hebin ez ê bi keyfxweşî hewl bidim bersiva wan bidim. Mamoste chat jî hinek tişt hatiye nivîsandin. Berî pirsan eger tu bixwazî tiştên ku chat li chatê hatiye nivîsandin jî te bitandaya belkî. A min li wan ez negihîştim li wan binêrim. Ji bilî yek du çi heye? Reweya çêbiwar. Aha. Lê peyveke din jî heye ku viyanê gotibû min. Min nivîsiye lê di bîra min de nemaye. Bi P dest pê dike û partîsîp. Viyan li vir e dikare carekê din binivîse. Kerem ke. Yan jî bê. Karol ah oh, li ser antêxê gelek xweş. Vêca Musa haya te ji peyvê antêx heye wê gavê ez texmîn. Baş e. Yanî gava ku ez rastî van peyvan di kitêban de têm ez nizanim ka îro jî mirov wan bi kar tîne an na. Vêca eger pareng dem xweş pareng belê. Spas bo partîsîp. An tex di devera Mikusê û ya wek ser tu wek serheda serhed dihesibînî devera ku peyva antêx tê de tê bikaranîn Musa? Belê. Spas. Tapûl xirom Tapûl û xirom ez nizanim yanî çi. Pestêx, pestêx, bastîq û pestêx yek in ez texmîn dikim. Ya ku bi tirk dibêjinê pestîl. Eyûp Subaşî ew î baş e ew i baş e. Em i baş in. Belê li Kobanî jî tiştekî wisa heye. Ew balkêş e nizan yanî divê ku lêkolînên din. Li ser vî babetî bên çêkirin. Ez ev destpêka rê ye bi tenê. Ez ez ê gelek kêfxweş bim eger mirovên din wê van tiştan lê bikolin û encamên xwe bi me re parve bikin. Tapûl û xirom yanî çi? Gelemperî ji bo çandiniyê tên bikaranîn dema ku dirûnê ji karê giha dirûn û berhev kirine. Baş e. Ez ê wan lê bikolim û belkî ez ê wan jî li ferhengê xwe zêde bikim. Spas. Lîç jî em kar tînin. Piçe piç dibe lîç. Belê. Û berî çend hefteyan Mûsa jî behsa navên çend deveran, çend gundan kiriye kiribû ku bêhna ermenkî ji wan tê. Li Serhedê Tapûl û Xirom li Serhedê bi kar tên. Baş e. Kesên ku min ji nizîk ve nas dikin dizanin pirsyara min ya pêşîn li ser peyva tapûl dê çi be? Teya tapûl bi hilm e yan bê hilm e? Teya tijî yan teya ez ez ferqê di navbera wan nabihîzim. Zimanê min yê zikmakî nîne. Lê ez zanim ku teya bi hilm heye û teya bê hilm heye. Tapûl teya tapûlê kîjan ji wan e? Eger kesekî bikaribe di ji kerema xwe re di chatê de binivîse. Hevalê eger bi deng jî bersiv bidin dikarin destê xwe rakin em mafê axaftinê. Bi her hal ez gelek kêfxweş im ku de de delîveya me hebû ku em bigihine hev îro û bi heviya bi hêviya bihilm spas. Spas. Bi hêviya hevdîtinê Bêjeyên bastêq, bastêq, miştaxe, bênder û çortan zêde tên bikaranîn lê belê min nizanibû ji zimanekî din tên. Aha. Di zimanên zîn zêndî de gelek peyvên ji zimanên din hene. Îngilîzî tijî peyvên latînî û frensî û yonanî ye. Lê yani ji ber ku ji bilî min kes bi van tiştan ve eleqedar nîne kes li ser vê pirsên nafikire li vir. Xecê te got tiştekî bigota? Ne? Erê mamoste yani eger nizanim ji bo zazakî tiştekî bala min kişand ji bo navê daran te goya paşgira êrî normalde ya ku ez dizanim êre ye ji ber ku navê fêkiyan hemû mê ne zazakî de û dema ku navê wan jî navê dara wan jî tê kirin êre ew ê jî ji xwe girê zayenda zayendê diyar dike. Sayêr e, mazêr e, porteqal e, kal porteqal. Miroyê re yanî ê re ye. Ê rî min nebihîstiye min xwest belkî bala te bikişînim ser wê nizanim. Ji kerema xwe re bi e-mailekê ji min re bişîne û ez ê vê serwext bikim. Ez ê bi gorî wê. Tamam mamosta. Ez hem ferhenga min erim di ferhengan de peyvan jî terê mînak bişînim suretê wan. Hem jî wek pirtûkên rêzimanê dijî eger ez peyda bikim ez ê wan jî bişînim. Gelek spas. Tamam spas xweş. Çok makbul, makbul. Serçava mamoste. Heval pirsê we eger hebin berê ku em biqedin. Eger pirsê we tune be em demê mamoste jî zêde negirin. Ji ber niha mamoste Seydo tune ye hinekî desthilatdarê ketiye destê min ez çawa bixwazim. Heh, Hisên heye eger em mikrofonê wî vekin. Hisên. Kerem ke. Kerem ke Hisên. Guhê min li te ye Kerem ke Hisên. Hisên. Na Hisên deqekê em ê destûrê bidin. Ka tu çûyî ku derê? Ew Hisên derê. Yek kesek din vekir. Silav û rêz. Mamoste saet xweş. Mamoste ew Kurdî de zêde nebin jî weka partîsîpa hinek peyv hene. Mesela gerîn gerok, xeydîn xeydok, Gelo têkiliya wê okê oxa zazakî di milkî re heye an nîna? Ez bawer ez bawer nakim lê tiştên wek çêkirox ku min di ferhengan de dîtiye lê min ji xelkê nebihîstiye tiştên wisa bi ox bi zazakî cihê xwe girtiye lê bi kurmancî bi rastî nizanim lê tiştên wek gerînende Ew ji far endeya farsî hat. Li cem me gerok mesela kesê pir digeriş ware dibêjin gerok. Bi devkî jî tê gotin ne ku pirtûka de yan jî. Yan jî keseke pir bixeyidê dibêjin xeydok. A belê ew lê ew ew pareng nîne. Ew ew yanî tirs tirsok tirsnok Ya belê belê. Ew yanî ew dawîneyek ew paşpirtikek gelek belav e bo rengdêran lê ew partîsîp ew pareng spas viyan ew pareng nîne. Pareng her gav hem hem Lêker e û di heman demê de jî hem rengdêr e. Spas maliya bin. Ez jî spasiyê te dikim. Kurik ji ku derê? Kurik yanî qorix yanî ciyekî taybetî ku wek baxçeyek ku mirov nahêlin bikevne hundur bê bê rêdan bê îzin. Qorik bi wê manê qorix yanî eger ev bo Zînat Xelîl eger ew be ez texmîn dikim ku ew peyveke Azerî ye ku di ferhenga min de qorix heye û etîmolojiya wê jî heye. Eger ew be bersiv min heye. Eger tiştekî din be nizanim. Ha, Musa. Kerem ke. Musa Kerem ke. Merhaba dengê me heye? Dengê te heye mixabin ku em em rûyê te nabînin lê em dengê te dibînin. Ez rûyê xwe jî vekim. Me yê ji bo xatirê te dikanek ez dikanê me. Ji xwe înternetê baş nedikişe ji bo yere çima malê. Min ew peyvê te gotî ez ewlê spasî dikim ji bo hemiyan piranî ji bo te mamoste deste maçî dikim. Ser çawa. Te xepe xepare got sê navê wê hene cem me sê navê wê dibêjin rexme xepenk xetik mişare. Xep Tu ji tu dikarî ji min re bişînî? Belê, ez dikarim bişînim. Bi e-mailê yanî. Erê erê. Xepenk, xetik, mişare. Û yek jî xîç te got, xîç em ji bo wextê zeviyan av diden. Li du aliyan de av diçit cihekê ziwa dimînî jê re dibêjin xîç. Ew maye xîç. Xîç maye. Xîçik. Xîç li vir me kevirên piçûk. Ew kevirê piçûk jî dibêjin xîç. Yek di jî wextê zeviyan diçin av didan, avdaniyê dikin. Li du aliyan de av diçin nava wî de cihekê ziwa dimîne. Ji wî re jî dibêjin xîç. Li nava zeviyê de xîç mane ya. Ew cihê ziwa dimînin. Yek jî gidîş te got mamoste. Belê. Gidîş xwe em rojane kar tînîn li milê Colemêrgê jê re dibêjin lû. Lû? Belê dibêjin lû. Ji xwe gotinekê mezinan heye dibêjin serê lûyê yek gurzê tê girêdan. Lû yanî gidîş? Belê gidîş. Ew ji bo gidîşê dibêjin lû. Li kîjan deverê? Em hinek Culemêrgê, Culemêrgê, Geverê lû dibêjin. Gotinekî wan mezinayê wan heye, dibêjin li serê lûyê yek gurzê tê girêdan, yek taxê tê girêdan. Li serê lûyê yek Yek gurz. Gurz? Binê wî mezin e, serê wî wekî piramîdê zirav dikin, belê gurz gurz. Wextê ciya didirûn, wextê payîza dexil didirûn, li gurz gurz girê didin, ji wan re dibêjin gurz, hinek jî dibêjin texe. Texe. Binê wan mezin e serê wî zirav e, bi wî dibêjin serê li wê yek gurzê tê girêdan. Yek jî dilop te got deverê me gotinekî mezinan heye dibêje mala wî dilop dike ew pangerîkê li ser banê gundiyan digerîne. Ew bo peyva dilop. Belê dilop. Dibê banê wî dilop dike ew pangerîkê li ser banê gundiyan digerîne. Yê kartol jî ji xwe bi rojane kar tînîn. Dibêjin kartolê antêxê gelek xweş in. Em niha jî her roj dibêjin antêx. Antêx. Belê. Yê di cidîş mamosta hinek jî dibên dêz. Dêz û gidîş yek in ha? Belê ji bo dêzê dib. Dêz piranî ji bo giya dibêjin, ji bo genim ji bo dexline, ji bo giya. Wekî Colemêrgê dibêjin lû, ew dibêjin dêz. Lê gidîş du awayî gidîşan hene. Eger erdê re rêz be, mesela bêmena qûna ji bo hişkirina qûna gurzan ew dibêjin part. Dane erdê ji bo hişkirinê dibe û part wextê part xilas dibe piştî êdî dikerin gidîş. Dane ser hev dibe gidîş. Û part û gidîş ev her du ji bo dexlin e. Lê dêz ji bo ciya ye. Ji bo dexlê. Part û gidîş ji bo dexlê û dêz ji bo Ji bo ciya. Baş e. Dêz li cem min heye lê min min nedizanî ferqa wê û gidîş. Xwe bavê min ostayê dêzan bû. Dêzê gunde hemû bavê min çêdikirin. Ostayê dêzan bû. Wekî piramîdê çêdikin. Dibên belê. Ev min ku ez bêjim mamoste spas dikim. Ez jî spasiya te dikim. Mala te se caran ava be. Spas. Ya te jî spas mamoste. Bijî. Mamoste sanki pirsê kesî nemane. Ha. Baş e. Em em spasiya te dikim mamoste ji bo vê pêşkêşiyê. Ji bo spas ji bo hevalê me re jî. Nizam bila gotina dawiyê te be wek her dem. Em qaydeyê xira nekin. Ji ber qeyd mamoste de ye ew niha qeyd dibe. Ez jî deqeqê. Ez gelek kêfxweş im ku we ev firset da min ku ez van tiştan bi we re parve bikim. Ez li hala li vir li Amerîka zû da min dixwest van tiştan bigihînim we Kurdan û bi xêra Zoomê mirov dikare jî bêje bi xêra Covidê ev firset çêbûye ku ez van tiştan bi we re parve bikim. Û ez hêvîdar im ê eger hûn wan faylên dosyeyên min ez ez ê bi kêfxweşî wan ji we re bişînim. Ez dikarim ji Xecê re yan ji Îbrahîm Seydo re bişînim û ew dikarin bi we re parve bikin. Baş e? Baş e. Okay. Gelek spas. Ez ê xatirê xwe ji we bixwazim bi hêviya zû bi zû hevdîtinê. Bimînin di xweşiyê de. Bay bay. Spas.